Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro balê dikişînin li ser du mijaran. Mijara me yekemîn girêdayî jinekî helbestvan e. Jinekî ku temenê xwe di riya helbestê û nivîsandinê de derbas kiriye. Di riya xeleka me ya îro bêtir behsa jiyana xwe û helbestvaniyê dike, pêre pêre jî helbestên xwe ji me re tîne ser ziman. Mijara me yê duyemîn jî girêdayî nexweşiyekê ye. Ew nexweşiya hanê heta astekê li ser asta cîhanî navdar e, nexweşiya terasîmya ye. Em bêtir wê nexweşiya hanê ji diriya xeleka xwe nas dikin. Lê mijara xwe yekemîn em dest pê dikin. Mêvana me jî Şama Mihemed e, helbestvan û nivîskar e. Ji bo we dibêjin roj baş. Roj baş. Çawa ye roja te çi ye? Wala çawa çawa ne? Baş in gelekî spas dikin. Mamoste destpêkê em hinekî kesayeta te nas bikin. Tu bi xwe jinekî helbestvan e, hem nivîskar e, hem tu bi xwe jî di yekîtiya rewşenbîra de xebatê xwe dike. Destpêkê behsa jiyana xwe yê helbestê ji me re bik. Mînak ez bêjim te kengî dest pê kiriye, hezkirina xwe ji helbestê ji me re bîne ser ziman kerem bik. Rastî di ez fêrî zimanê kurdî bûm piştî rêveberiya xweser gi astê kurdî tê perwerde vekirin. 2013 ez bûm mamosta zimanê kurdî li Qamişlo. Ez piştî fêrî zimanê kurdî bûm min ji helbesta pir hez dikir. Berê wextê ez biçûk bûm pir min helbestê erebî dixwendin. Min dixwest ez bi kurdî binivîsim lê nivîsa me tune bû. Yani em bi kurdî diaxivîn bes me me nizanîbû em bi kurdî binivîsin. Piştî fêrî zimanê kurdî bûm me hewl da ez helbestan binivîsim ji 2013 de. Min dinivîsand di ber karê xwe re. Berî du salan me ev helbest kom kirin û yanî me bi cih kirin tê de. Ez tê di ser şixulîm. Yekîtiya Rewşenbîra Hererekê jî ji mir çap kir. Ev pirtûka me bi navê Fîxana Dil e. Tê de 48 helbest hene. 125 rûpel e. Mamoste Arşek Baravî li ser lêvegera wê rûpelsaziya wê sekinî. Mamoste Beşîrê Melle jî ji mir pêşgotin danîbû. Û ev pirtûka me nih derketiye şazdeh mehê ê meha heşta me jê re şahî lê xistin yanî li dar xistin a îmzekirinê. Belê. Niha yanî ne ji zû de tu fêrî zimanê kurdî bûyî. Di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê tu fêr bû û hem jî di riya hezkirina ji helbestê de te hezkirina xwe ji bo zimanê kurdî jî nîşan da. Ne zehmet bû tu bi zimanê kurdî helbesta binivîsîne? Rastî me hesan didît. Dema me rewşek didît tiştek çêdibû yanî pirsgirêkên di civakê derdiketin rewşek li yanî te dît şer çêbûn û şoreşê dest pê kir layim jî 2017 şehîd ket. Piştî layim şehîd ket bêtir yanî me hestê xwe dinivîsandin. Ez rastî piştî layim şehîd ket ez bêtir me berê xwe da helbestî. Te di riya helbestê de ji bilî hestê xemgînî yanî kurê te şehîd ketiye ji bona giyanî wî şadiyê dixwazin serê we sax be ji bo wê. Ji bilî hestê xemgîniyê di nava helbestê te de hestên çawa hatin peydakirin? Yanî helbestê mijarên helbesta cûr bi cûr in yanî ser hezkirina welat in, ser penaberiyê ne, li ser şehîdan e, li ser hezkirinê ne. Ser feqîriyên yanî rewşên gi civak têr derbas be çend salê gi dawî bi zehmetî ser milet re derbas bûn min jî ser dinivîsandin. Bêtir ji helbest û mijarên ku te bal baş baş kişand ser em karin bêjin ji mijarên yê netewî yê ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin û belkî helbesta te yekemîn ew e jî ne wisa? Ser welat e. Belê. Ew te kengî nivîsand vê helbesta xwe? Ev helbest berî şolê çar sala min nivîsandiye. Ser welat e, ser rewşa welat. Belê. Em ê wê destpêkê guhdarî bikin helbesta te ya ser welat. Ez wê baweriyê de me wê bi hestekî pir xweş hatibe nivîsandin jî kerem bik. Li welatê min. Li welatê min bav dest zivir e, pişt xwehir e, xizaniyê pişta wî weke kopalekî çemandiye. Dayik kezebşewitiye, bi berxikê xwe şa nabe, ew di gora tarî de veşartiye. Zarok sêwî ne, birîndar in, ken di çavê wan de xaçkirî ye. Li welatê min. Ewr reş e, bê baran e, bi guleyan barkirî ye. Simbil zerê zer e, lê perîşan e, di cihê xwe de şewitî ye. Çem tî ye, çem tî ye, bê av e, xuşexuş jê nayê, miçiqî ye. Li welatê min mirov bindest e, hejar e, penaber e, bendkirî ye. Azadî ne xewn e ne jî xeyal e. Tiştekî talankirî ye. Gul taştê ye, keser firavîn e, azar şîv e û şevbîrek bê binî ye. Li welatê min xelk lal in. Li welatê min xelk lal in naaxivin. Henaseya wan qedexekirî ye. Kêfxweşî ne ya me ye. Kêfxweşî ne ya me ye, çirûska rewşena wê sirgonkirî ye. Bira xêra bira naxwaze, gora wî dikole û mirina herduyan terxankirî ye. Mirina herduyan terxankirî ye. Destê te sax be ji bo nivîsandina vê helbestê û ez di wê baweriyê de me di riya vê helbesta hanê hestê bi hezaran dayikan jî tê de hatiye nivîsandin. Di di helbestên yên xemgînî de mîsal ez bêjim taybet dema ku mirov di nava êş û azaran derbas dibe, rewşekî nexweş bi mirov re derbas dibe, wê tiştekî berhemekî wisa derkeve ku her yek bi rastî jî Belkî îhtîmal ez bêjim ew xemgîniya ku te jiyan kiribe min jiyan nekir yekî ji bîne re jiyan nekiribe lê dema ku tu ji dil û ji hestê xwe dinivîsîne wê hestê te bigihêje her kesî. Ev girêdana hest ya ku mînak tu wekî dayikekî û kurê te şehîd ketiye. Ev girêdana hest heta çi astê di riya nivîsê xwe û helbestê xwe û xebatê xwe te da nivîsandin û hişt ku wisa girêdaneke di navbera te û dayikên dîtir jî çêbibe. Rastî de yani dema mero dinivîsê mero rastiya xwe binivîse wê hestê mero rast jî bigên kesê dibihîze. Yani carna dayikê şehîda ji mir dibêjin, dayik ji mir dibêjin wextê te dinivîse em lê guhdar dikin em dibê qey me dinivîsandiye. Ji ber te hestê dibêjî bi mer jî çêdibe. Û carna ji mir dibêjin em lê guhdar dikin giriyê me tê. Te di hestê te xemgînî tê dinivîse. Belkî ji ber êşa gi min kişand piştî şehadata te dît layê xwe. Yanî gelkî bandor li min kir. Belê. Dubare ji bo te dibêjim serê we sax be û serê tevahiya malbatê me şehîda jî bêguman sax be. Ez wê jî ji te bipirsim mamoste. Mesela helbestê te yên beşên dîtir. Hebûn bêguman yê evînî jî hene, yê xemgînî jî hene, yê belkî şahî jî hebin di riya helbestê te de. Mijarên ku Rojavayê Kurdistanê car bi car diqewimîn. Ti pê re pê re wekî helbestvan diçû, te li gorî wê bûyerê ku çêdibûn te helbest dinivîsî. Yanî rastî her bûyerek çêdibû min li ser dinivîsand, dema Efrîn dagir kirin min ser nivîsand. Min ser sînema Amûdê yanî min nedîtî li gor min dibihîz yanî êşa ge ehlê Amûdê kişandin ji ber şewata sînema Amûdê min li ser danî. Çi rewşik çêdibû yanî min dibihîst min jî hestê xwe li ser dinivîsandin. Niha te got di nava vê pirtûka te de derdora 48 helbesta heye ne wisa. Ji bilî wan hene yê ku derbasî nav vê pirtûkê nebûye. Rastî çend helbestê dawî min nivîsandine yanî neketinê yanî berî du sala me ev pirtûk berhev ser hev kiribûn. Ev ê vê dawiyê min hîn dananîn. Înşallah berhemek dî de em ê wa deynin. Belê. Di milê ku mesela te pirtûka xwe çap kiriye û şahiya îmzekirinê ji bona wê hat çêkirin, dema ev piştgirî ji bona helbestvanan tê dayîn, heger ji Yekîtiya Rewşenbîra be, ji beşên dîtir yê xebatên nivîsandinê û hunerê be, ev piştgiriya hanê mesela demekî çawa, piştgiriyekî çawa da te ku te her û her berdewam bike di nava xebatê helbestê de? Rastî di her dewletê dinyayê de nivîskarê jin kêm in. Yanî tim nivîskar piraniya newa mêr in. Li her dewleta jin kêm in û rastî li Kurdistanê hîn jî jin kêmtir in. Ji ber Kurdistan him jina me di bin dexta dijmin de bû him di bin dexta mêr de bû yanî. Û piraniya me jî me erê min bi kurdî diaxivî nivîsa me tune bû. Yanî zimanê me neketibû warê perwerdeyê di ziman jî pêş keve. Dema ziman jî pêş dikeve wêje jî pêş dikeve. Xwedê me min jî li ser wir min kar kir malbatê jî pir piştgiriya min dikir. Yanî hevjînên piştgiriya min dikir, zarokên piştgiriya min dikir. Carên ez dinivîsim ez nerîna wa distînim. Ez dibê kanî wilo baş e. Nerînê xwe carê ji min re dibêjin ez li ser kar dikim yanî hinek guhertin hebin bixwazin ez têximî. Ez dibê wek hûn li min guhdar dikin nerîna xwe ji min re bêjin. Ez guhertinê tê dixêmê dê li gor nerînê gij min re bê hat tên yanî. Belê. Piştgiriya jinê hebû wê pir baş bî yanî. Yekîtiya Rewşenbîra jî piştgiriya me girt û pirtûkê nivîskaran yanî çap dikin ji wan re. Ana di meha dihat di wê pêşengeha Herekol derkeve yanî ev pirtûkê tên çapkirin her sal tê di Wê cih bigirin. Belê. Mamoste tê helbestekî dî ji me re bibêje. Helbesta ku nehat ji me re bîne ser ziman. Serenavê wê çi ye? Mijara wê çi ye? Tenêtî ser hezkirinê ye. Ser hezkirinê ye. Em ê wê bi hev re guhdarî bikin, kerem bik. Tenêtî. Sal derbas bûn, temen qediya, hîn jî çavên te nayên jibîrkirin. Tenêtiya min deng da, jiyan bê te nayê jiyankirin. Pişt xwehr bû, por spî bû, li ser dilê min navê te hatiye xêzkirin. Birîna min rehet nabe, birîna min nayê dermankirin. Evîna te sermedî bû, dara di xakê de raberdan zor e bê rakirin. Evîna me qedexe bû, hezkirinek yekalî bû. Hey gulê ez bilbil im, bilbilekî bê gul im. Evîn bê te nayê temamkirin. Dîtina te şahiya canê min e, ronahiya çavê min e, roj bê te tarî ne, nayên derbaskirin. Çav bê ronahî man, bê te buhar nayê pîrozkirin. Bibihîze, bibihîze daxîdar im, hestên min nayên sînorkirin. Payîn êşdar e, bijan e. Ez zindiyekî mirî me, miriyekî bê gor im, bi çav im lê kor im, dildar im, bê yar im. Siha xwe bişîne, bêhna xwe bişîne, belkî keserê min bên tunekirin, belkî keserê min bên tunekirin. Gelekî spas dikin. Destê te sax be dubare gelekî spas dikin. Mamoste em hinekî mijarên yên nivîsandinê jî ji te nas bikin. Ji ber ku hem te helbestvan e hem nivîskar e jî. Di warê nivîskariyê de nivîsê te çi hene, pirtûkên te taybet yê ku mesela bêjin te çîrokek nivîsandibe, sînaryo mesela di wî milêhanê de te xwe pêş xistibe ew hene gelo? Rastiyê ser pirtûkek çîroka Kar dikim ana ez kurteçîroka dinivîsim. Min hinek weşandin yanî helbestê xwe çîrok lîkolîn hene ê min nivîsên min di kovara Şermola de di Asîwan de di dezgeha welat de di hinek kovarên elektronîk de di malpera de ez diweşînim. Belê. Yanî heta astek em karin bêjin Asta te yê nivîsandinê jî yanî li gor te got mesela li ser kovaran bên nivîsandin, beşeniyên elektronîk jî bên weşandin ew astekî gelekî baş e. Di wê milê hanê de mesela te piştgirî ji kwî derê dît di alê nivîskariyê de? Ev kovar mesela çawa piştgirî dan? Malperên yên dîtir piştgiriyekî çawa dan kesayeta te? Rastî dema di me li Zanîngeha Rojava Wêjeya Kurdî dixwend Tê di heleqê behs me dixwestin, proje ji me dixwestin. Me dinivîsandin çend mamosta ji min got projeyê te baş in, tu çima naweşîne di malpera de, di kovara de. Rastî min weşand yanî mesrehiya Promîsyosê zincîrkirî me weşandî di kovarê de û me a mesrehiya Hamlet a Shakespeare ew jî şîrovekirina wê na me weşandî di helbestê de. Di kovarê de. Evana yanî karê min bûn, projeyê min bûn dema ku min li Zanîngeha Rojava dixwend. Piştre peymangeha amadekirina mamosteyan vekirin, proja min î zanîngehê ser romanê bû. Yanî materyalek a bi navê roman hebû li wê de ji min xwestin ku ez minhacê wê deynim. Ew jî min ser romanê min minhac danî ji ji peymangehê re. A şano min danî û min roman danî minhacê wan. Mamoste di jiyana te yê normal de ya ne nivîsandin û ne helbestvaniyê de di xebatê mamostiyê jî dike ne wisa? Belê. Ji 2013 dis mamoste me. Tu mamoste ye. Tu çû zanîngeha Rojava te li wê dere xwend? Rastî em mamoste bûn derfetek ji me re vekirin înê û septa wek telîm meftûh yanî ji me re vekirin 18 madde û proja zanîngehê dan me tê de û yanî me bi dawî kir. Te zanîngehê? 2021 Wêjeya Kurdî min xilas kir ez derçûm. Belê. Mamoste ev israra te ji kû derê hatiye ku mesela tu jiyana xwe bi van armancên di jiyana xwe de berdewam bike. Ez wê bibêjim mesela mixabin civaka me Rojava dayikên me hem ji ziman hem ji xwendin hem ji tiştê hez dikin mehrûm diman. Civak qebûl nedikir. Lê ev israra te ji kû derê hat ku hem tu bibe nivîskar, helbestvan, tu zanîngehê jî bixwîne û tu mamoste bijî. Bi rastî di 84 a 50 de me refa niha bi dawî kiribû li vê de. Me berê xwe da Şamê ji ber rewşek malbatî em çûn wir. Min refa diha li wir yanî xwe tomar kir lê min xwendina xwe yanî min temam nekir min bekelorya nestand. Mabû dilê min dik ez bê xwendin mam. Rewşên çêbûn malbatî min dev ji xwendina xwe berda. Piştî 25 sala ez dîs lê vegeriyam. Yanî derfet dema rêveberiya xwe ser yani des peymangeh vekirin û zanîngeh vekirin min dîs xwendina xwe temam kir û bi hiskirinê ez diçûm. Rastî dema ez çûm astê Kurdî hebûn kes najimur digon mezin bûyî ji nivri raştî pirtûkê qîza wê bi qender wê yî çûyî xwendinê min guh neda kesî rastî min dixwest derfetek ji min re bûye yanî wextê ez biçûk bûm derfeta min tune bû zarokên mezin bûn min karîbû ca ez bixwînim û malbatê piştgiriya min dikir min xwendina xwe temam kir. Belê. Wala ez ji bo nayê pir kêfxweş im. Dema ku ez dayikekê dibînim xweysê bi israr e û di nava civakekî de ku her tim û tim rê li pêşiya wê digire lê tu bi israr bû te berdewam kir. Serkeftinê bêguman ji bona te her û her dixwazim jî. Tê niha helbestekê çi ji me re bibêje? Çi helbest te ji me re amade kiriye? Rastî dema min li serê kaniyê me ders didan li li Akademiya a Tenduristî xort û qîzek Êzîdî hebûn li wê de. Û tim em tê di wêjeya me de heye yanî hezkirina Edûlê. Derwêş û Edûlê. Derwêş. Yanî rastî min jî ji wa nivîsik daniye. Wilo xort misilman e û keç jî Êzîdî ye. Em ê li vê evîna hanê guhdarî bikin naxwe. Kerem bik. Dîlbera min Êzîdî ye. Misilman im, bavê min sofî ye. Nimêjker im, dilpak im, duşem û pêncşem ji heftiyê rojî ye. Dîlbera min çavbelek e, dêmdûr re lêvşerbet e, kil jî subhanî ye. Bejin reyhan e, qumriya baxê dil, nazika vî canî ye. Sed carî hawar hezkera min xezalek şengalî, gurciya min êzîdî ye. Ez qurbanê laleş im, heyranê dilê geş im. Ez şêxê Sen'anî me, ew jî keça ermenî ye. Qibligeha min e, Xweda bike qismet. Şeyda me, evîna wê dil sotiye. Payîz im, bê buhar im, dilkovan im, tarûmar im. Eşqa me ne mumkin e, musilman im, ew jî êzîdî ye. Ol û çînan evîndar ji hev dûr xistin. Nizanin perperîkê ji agir hez kiriye, nizanin perperîkê ji agir hez kiriye. Gelekî spas dikin. Destê te sax be. Te pir çîrokên yên civaka me rastî anîn ser ziman. Ji yek ji wan jî çîrokên yên evînî ne û ev tiştekî dîrokî ye û heta roja îro jî mixabin hîna di nava civaka me de pirsgirêkên wisa Yên heger olî bin, siyasî bin, netewî bin, di hemû hûrgiliyên jiyanê de tên jiyankirin, yek ji wan jî evîn e. Mamoste ez dixwazim wê yekê ji te nas bikim. Te dî me behsa te wekî jinekî têkoşer, jinekî berxwedêr li hemû bêjin sînorên yên civakê te têkoşîn kiriye, te berxwedanî kiriye. Di wê milî de tu bi xwe bû mînakekî çawa ji bo jinên din yên li kêleka te, ji dost û hevalê te bin, ji malbata te, ji keçê te re, ji hevalê te re tu bû mînakek û pêşengekî çawa? Rastî piştî vê şoreşa Rojava em dibînin jinê di her qadê jiyanê de cih xwe girtî. Yanî di qadê siyasetê de bi, dê aborî de bi, dê civakî de bi, di qadê milê şer ya eskerî de bi. Em dibînin jina Kurd bûyî mînak em ser yanî televîzyona dibînin, li ser înternetê dibînin çawa ku li her derê jina Kurd bûyî mînak. Ji ber şerê xwe, ji ber asta giyayê di şoreşê de, asta zanistê û zimanê kurdî giyayê ku xwe pêş bixîne, di her qad û milê jiyanê de jina kurd bûyî mînak li dinyayê tevdî. Belkî berî çend sala ewqa jina kurd ne bi nav û deng bû. Lê ev qad destkefteyên yanî leşkerî û siyasî kurdan bi dest xistin, jina kurd tim mînak ji xelkê re. Belê. Mamoste di pêşeroja te de niha te amadekariyê xwe û çi dike? Mesela dîwanekî din ku tu derbixîne, çap bike, îmze bike. Rastî ana ez ser pirtûka çîroka xebat dikim. Pirtûkek berî çend sala jî li navenda a jinê a Utamara li Almanya hat çapkirin. Muşterek bû yanî. Navê her jin çîrokek xwe heye. Min di wê jî ez beşdar bûbûm bi helbestkê. Ana jî ez a yanî çîroka ser kar dikim û helbestê xwe jî ez civînim ji bo pirtûkek din. Belê. Ez dixwazim li axaftina te dawî jî guhdarî bikim. Bernama me jî ber bi dawî ve diçe. Piştî wê tê helbestekê ji me re bêje ne wisa ye. Lê di dawiyê de tu ji bona her jinekî çi dibêje? Jinekî ku ji helbestê hez dike, ji hunerê hez dike, ji resm û wênexêziyê hez dike, ji avakirin û dewlemendkirina civakê hez dike, tu ji bo wê jinê çi dibêje? Dema me dirêj e di rojê de. Yani em dibînin roj 24 saet dikar her tiştî bike. Dikar xwendinê bike, dikare yani çi tişkî hunerî tu bixwazî tê bike, çi tişkî di qada jiyanê de tu bixwazî tê bike. Dema jinê heye û jin bi israr rabe yanî berê xwe bide her tiştî wê karibe. Çi însanekî karibe israra wî ser tişkê hebe û jê hez bike bi hezkirinê mero her tiştî ava dike. Bêguman. Tê niha ji me re çi helbestê bibêje? Çîroka wê mesela navê wê? Navê Sorgul e. Em ê li wê guhdarî bikin ev bi xwe te kengî nivîsandiye ev helbesta xwe? Ev Sorgul berî sê sala min nivîsand. Sê sala te nivîsandiye. Naveroka wê çi ye? Berî pênc sala. Pênc sal. Naveroka wê çi ye mamoste? Ser hezkirinê. Ser hezkirinê ew jî. Em bi hev re lê guhdarî bikin. Sorgul. Dengê te awazeke ezmanî ye. Dema ez dibihîzim weke derwêşekî ji dest xwe diçim bê hemd. Çavên te deryayek bê binî ye û ez avjeniyê nizanim, ez tê de difetisim her car. Guliya hinekirî helbesteke dirêj e. Bi hezkirinê hatiye hûnandin. Her ez wê dibînim aqil difiroşim. Evîna te dilê min dagir kiriye. Her ku ez hewl didim binivîsim Navê te di nava peyvan de xuyanî dike, ji ber xwe be. Min dilê min dilê xwe di nava rikeha sînga xwe de dîl girtiye. Bi evîna te dîwane bûye. Dixwaze bi firînê, bi meşê yan jî bi çarlapkan bigihêje te. Lê hayê te ji perîşaniya wî nîne weke her car. Te mihînî elfabeya evînê kir, tîp tîp, kîte kîte, peyv peyv. Te di dilê min de bihiştek ava kir sorgul. Lê te guh lê nekir. Dîlê rikehê xwe winda kir û roj û şev bûn mîna hev û roj û şev bûn mîna hev. Spas dikim ji bo van nivîsên xweş, ji bo vî hestê te xweş ku te îro bi me re da parvekirin û gelekî spas dikim ku te îro bû mêvana bernameya me jî, bernameya Rojbaş Kurdistan. Ez jî spasiya Stêrk TV dikim û ez serkeftinê ji wer dixwazim. Gelekî spas. Bêguman serkeftinê ji bo te û pêşeroja te jî dixwazim. Gelekî spas dikin. Bînerê me dubare spasiya mêvana xwe dikin ku îro bû mêvana bernameya me, bernameya Rojbaş Kurdistan. Em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Bi mijara xwe yê duyemîn em li we vedigerin. Temaşevanê me yê xoşewîst roj baş, hemû katê we xweş bin, em hêvîdar in em û hûn demek xweş bi dosya çîrok bi hev re bibûrînin û em sûdê ji van çîrokê xwe bigirin û ji van serpêhatiyên gelê me û gelên cîhanê. Belê. Dibêjin zeviyek hebû, bîstanek. Du bira tê de li hevdu par kiribûn, gelekî ji hev hez dikirin, gelekî ji hev qenc bûn, gelekî qedrê hev digirtin. Di nava wî bîstanî de, di nava wî bexçeyî de jî çemekî wilo pir hêja û delal di nav re derbas dibû. Ji vî alî av wan fêde jê dikir û ji vî alî fêde avê li wan dibû. Lê dem çû dewran bihurî dibêjin di nabêna wan bireya de hinek wilo nakokî çêbûn û hinek nexweşî çêbûn û hinek tevlihevî çêbûn ji hevdû pir aciz bûn. Dibê giyan astekê û derecakê ku ji hevdû qut bibin bêminet bû. Û ev li dinyayê û li cîhanê tim diqewim û çêdibe. Di bêban yekî kirine xuyayê ew camêraya di navbera wan de û di nav wan de dijî û gelekî xêrxwaz û qenc bû. Banê kirî yekî ji wan bira got tu dizanî çi bi me re çêbûye? Got belê ez zanim. Got di nav me de gelekî pirsgirêk xerab bûye. Tê di nabêna min û birayê min de tê. Wilo dîwarekî çêkê ti qene ne ez wî bibînim û ne ew min bibîne. Xelas hew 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 em ji hev pir aciz bûn. Dibê ew camêrê han dire dibê bela bela xuya dike hendesyar bû hoste bû ji wî ev tişt xwestin. Dibê dire difikire dibê ka çawa ez ê tiştekî bikim û ez ê hawakî bikim ku ev birana ev pirsgirêkê di nava wan de çareser bibin û bigihên Xweşîkê û ev nerehetî ji nav wan derkeve, pîlanek tê bîra wî, xutak tê bîra wî, dibê ez ê bimeşînim. Ji dêvla ku dîwarekî wilo neçar û zehmet ava bike ku wan ji hev cuda bike û veqetîne, di rê li ser wî çemî pirakê çêdike, wek bi erebî jê dibêjin cisir pira, dikare ji vir bi hesanî her wir û ji wî alî bi hesanî bê vir li ser çem û zehmetiya derbasbûna di nava çem re jî ew jî nema û li dora wê ji wilo gul û rîhan çandin û xweşî çand û gelekî wilo hendesak xweşik da dora wî cisirî û wê pirayê ji ber ginêta wî însanekî paqij bû dixwest di nav wan de raforma çêke û xweşiya çêke. Dibê piştî xelas bû qediya çû elmetê wan kir, go, Wa me ew tiştê we ji min dixwest min çêkir. Dibê ew ji qêl cîkî dûr bûn hatin nerînê wey gidî ji bedêla dîwarekî go bibe fesil û cidatî wan ji hev qut bike pirak çêkirî ca pira mero digihîne hev ne mero ji hev qut dike Dibe sedeme ku mica mirov ji dûr bigihê hevdû. Dibe wan bira ji hevdûr gotî, dibe yaw min ji vî hosteyê re got, min ji vî hendesiyayê re got, got min got dîwarekî çêk ti qene em ji hevdû qut bibin, got birê min xuyayê gotî pirake çê ji bo me hevdû qut nebin. Birê di jî wilo got. Got birê min jî got em bi şertê ku em ji hev qut bibin me got dîwarekî di nav me de lêk dibê çûyî pirak lê kiriye di wir de dilê her du bira rehet bû û ew êş û nakokiyên di nava wan de nema û hatin li hevdu himêz kirin û li hev hatin bi sedema ew kesê camêr ew kesê xêrxwaz Ew ê ji dêvla ku dîwarê cudatiyê di nava wan çêkir, pira gihandinê di nava wan çêkir û bira ji hevdu qut nebûn. Em hêvîdar in di nav me de, di nav gelê me de timî pira hebin, em bigihên hev û kesên xêrxwaz û qenc û camêr mîna vî hosteyî ku di nav mero de xêrê bixwazin ku em timî ji hev aciz nebin û em bigihên bi hevdu re çareseriyên xweş û em bigihên înşa Allah. Demin xweş. Temaşevanê xweşewîst wilo em gihan dawiya vê çîrokê. Em hêvîdar in gi hûn û em tev di em sûdê ji wan bigirin ji ber gelekî îro em hewceyî wilo ne ta carek din em hevdû bibînin. Dema we xweş be hûn di nav xweşiyê de bimînin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Di mijara me yê duyemîn de wekî destpêka axaftina xwe me anî ser ziman bêtir balê dikişînin li ser nexweşiya telasîmya. Nexweşiya telasîmya bê guman di riya xeleka xwe berfireh wê nas dikin ev nexweşiyekî çawa ye lê wekî destpêk ew bêtir nexweşiyekî di xwînê de ye nexweşiyekî ku mirovê pê dikeve heta hebe heta ku jiyan bike wê her tim û tim hewcedar be xwînê. Hewcedarî xwînê be. Nexweşiyekî sedemê wê pir in, îhtîmal heye êşa wê jî hebe, îhtîmal heye car bi car zererê wê li ser laşê wî kesayetê ku pê ketiye zererê wê jî hebin. Lê bêtir ku em nas bikin ev nexweşiya hanê ji çi çê dibe, ji kwî derê heye, heta çi astê li bajarê Qamişlo ev nexweşiya hanê jî ji bona kesê nexweş Ji bona wan alîkarî tê pêşkêşkirin. Li gel me hem kesayetekî ku behsa vê nexweşiya hanê bike û bêtir ew berpirs yan jî endamê beşê yê telasîmya ye û hem jî kesayetek jinek e, jinekî ciwan e bi vê nexweşiya hanê ye, tecrûbeya xwe di riya nexweşiyê ji me re tîne ser ziman. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Mamoste Ehmed Ehmed e. Tu bi xwe karmendê beşê telasîmya di Nexweşxaneya Heyva Sor ya Kurdî ya bajarê Qamişlo de ye. Ji bo dibêjin roj baş. Ser çava. Hûn çawa rewşa we çi ye? Ser çava sax bê. Ser Gelekî spas. Em jî we spas dikin. Gelekî spas dikin. Mêvana me duyemîn jî ji xwe Şeyme Silêman e, nexweşa telasîmya. Ji bo te dibêjim roj baş Şeyma. Roj baş be. Tu çawa rewşa te çi ye? Wallah elhamdulillah roj baş. Gelekî spas. Mamoste beriya em em hinekî em biçin cim Şeyme û nexweşiya ew nas bêguman ji bona te her tim û tim tenduristiyekî baş jiyanekî xweş hêvîdar dikin û her tim û tim tu wisa jiyanekî xweş derbas bike û dûrî vê nexweşiyê hanê bikeve te û hemû kesayetê ku bi vê nexweşiyê û nexweşiyên cuda jî bêguman. Mamoste hinekî ji min behsa vê nexweşiyê bik wekî pênasakê destpêkê ji bo nexweşiya telasîmya nexweşiyekî çawa ye ji kevintirîn heye yan xwe tub wê nû nas kiriye hinekî wekî destpêkê pênase em ji te nas bikin. Serçava. Nexweşiya talasîmya nexweşîka xwînê ye. Yani ji nexweşiyên xwînê ye. Ev nexweşî bi erebî em bi wîrathî yani ji dê û bava tê guhestin diçê ji zaroka, zarokê wan re. Wîrasî ye. Ev nexweşî sedemê wê weka tevlîhevîkê xelelek di hîmoglobîn de, hîmoglobîn bi erebî dibê xudab, hîmoglobîn de heye gava ku çê dibe, kureya sor gava ku çê dibe weka tevlûhevîkê tê de heye, ne weke ê mirovê normal e. Ana mirovê normal ew kureya tê sor ê xwînê jiyana wa 120 roj e. Yanî ya ku îro çêbê piştî 120 roja dimrê. Ya ku berî 120 roja çêbûbê îro dimrê. Ev ê normal. Cemê telasîmya newlo ye zû dimirin. Ew kureyat zû dimirin. Piştî kureyat dimirin hesin di nava wê de heye di navê kureya sor de. Ew hesin vê cihingî mirin pir e yanî jimara kureya sor ê ku dimirin pir e. Ew hesinê di nava wa de di laş de kom dibe. Astengiya bêhtir yanî problema telasîmya ya sereke ew hesin e. Ew hesinê ku di laşê wa de kom dibe, di dil de kom dibe, di kezebê de kom dibe, di gurçika de kom dibe, giranbûnekê çêdike û kar û îşê va perçê laş yanî lawaz dike. Dil lawaz dike, kezebê lawaz dike. Bêhtir ev e yanî. Belê. Yanî bandora wê ser lebat adaê laşê insana heye. Ji hundirîn herî bêtir. Wê lawaz dike. A ji ber hesin giran e. Gava ku di edala dil de yanî weka teresib yanî kom dibê di wê dê de dil lawaz dike. Dil lawaz dike nema weka berê lê dixê nema weka berê xwînê dehf didê. Di kezebê de kebid ew. Hormonata zêde dike, hormonatê ê kezebê duê dê de jî laza lawaz dike, tevlûhevîkê çê dike. Derbna di gurçika de meselen a hormonatê ê ê ê nimû ê ku mirov weke gotî pê mezin dibe hormonatê nimû laşê wî adayê laşê wî perçê laşê wî pê mezin dibin, pê dirêj dibin, pê di wê dê de jî tevlûhevîkê çê dike di hormonata de. Ji ber wilo jî tu dimeyzênê nexweşiyê talasîmya rûyê wa wilo Tiştek heye tu nas dikê û dijmin hev yanî gelek ji wa tu nas dikê û ev na talasîmya pê re ye. Belê. Mamoste niha te got ew tiştekî wîrasî ye. Mesela ji dê û bav tê. Mesela bêjin dema zewac çê dibe ev nexweşî çê dibe yan mesela dê bi vê nexweşiyê ve be yan birayê wê bavê wê te dî wîraset ev e yan bav bi heman rêbazî yan na piştî zewacê nû ev nexweşî çê dibe. Niha tiştek cem me heye em dibê em dibê talasîmya ya biçûk. Talasîmya biçûk ya hamil sifet talasîmya bi erebî dê hamil sifet talasîmya. Yanî ê go yanî ne nexweş in, ne nexweşiyê talasîmya ne bes dirya wa re nexweşî tê guhestin. Yanî neqilê. A ew bi xwe ne nexweş in û xwînê nasên ne gerekî xwînê ne bes hamil sifet talasîmya Talasîmya suxra xwe da bê wa wilo li ser hedda, ser dehaya yazdehaya ev vêce gava got dê hamil bê, dê ev sîfet pê re hebê, ev tişt pê re hebê û bav zewicîn, qîz û xort zewicîn. Ev hamil e û ev hamil e. Li vê dê yanî îhtîmal serê 125 ino zarok nexweş werê û îhtîmal serê 125 ino saxlem werê tiştek pêv nebê û îhtîmal Serê 150 û wek diyah bi xwe û bavê xwe hamil bê. Li vê dê yanî piştî zewacê çêbû. Taban berî zewacê bi warayê bes ew ne nexweş in, hamil in. Bes zarokê nexweş piştî zewacê çêbûn. Ew sîfet her do bûne yek bû nexweş yanî. Li vê dê gereka berî zewacê, berî zewacê, berî bizewcin Tehlîlek heye Rehlan Xuda dibêjinê de ew Rehlan Xuda ya ya kehrebayî çêkin di wê de dixuya dikê ka ev kes hamile ya ne hamile. Gava yek ji wa hamil bê û êdî saxlem bê selîm bê zarok nexweş nayê. Ne ku her do teref hamil bin zarok nexweş nayê. Yek saxlem e yek hamile pê re hebê zarok nexweş nayê. Belê. Yani ev jî baş e. Kesê ku pêr hebe mesela heta ku mesela belkî bav pêr tune bilê dê mesela ez bêjim yan jî bav pêr hebe. Kare xwe îlac bike. Na talas îlac kirin. Na talasîmya ana talasîmya nexweşiya talasîmya îlac jê re nîna. Ji xeyrî zer'a neqî. Zer'a neqî emelîka wê ew neqî neqî ya histuwa A dibê zer'a el-xelaya cez'iya zer'a neqî devera ku xwînê çêdike yanî ew perçê laşê ku xwînê çêdike ew mêjiyê nava hestiwa yanî xwînê çêdike ew tê çandin ji birayê wa ji xwihka wa ê saxlem dibin û emelîk heye hebkî wilo zehmet e yanî çilo zehmet e îcraatê wilo deqîq in emeliyat deqîq in diva bê tehîlê wa levdû bitebqin piştre vê ca ew ew neqî ya hestiwa ji wiyê saxlem diçin di ê nexweş de. Taban emelî muklif e şixulê 50 6000 dolar dikelifê û ne gelkî medmûn e jî derna yanî naneçê jî yanî wa pira deyn naneçê jî. Li Ewropa wa me canî ne, li va da piçikî zehmet a. Ev em ser ê nexweş diştexilin. Ew ê ê hamil, ew dê û bav te got eger bar hebê, ê hamil me hamil yanî ne nexweş e, jiyana xwe ê berdewam kê, ne mihtacî xwînê û ne mihtacî derbna wilo yanî sidfê pê dihisê. Çilo emelîke wî lo zata haya, wîladeka, tişteka fêm kir. Wê tehîla çêkin wê mêzin xwedabê wa li bin e yanî piçikî li bin e yanî ser hedê bin e. Fêm kir. Wê bidê pey çima nu xuda bê mihebkî kêma, çû cem dektorekî nîsaiyê, çû cem yekî daxiliyê, talî wê herê cem ê xwînê, wê meyzênê nu vê tehîla rehelan çêkê, wê meyzênê hamil sifet telasîmê. A ema ne nexweş a. Yanî derma sidfê wilo pê dihesê. Belê. Doktor ez wê jî bipirsim berî ku ez biçim cim Şeyma. Dema em bêjin. Te dî hebkî nav civaka me de kesê ku nêzîk dibe bizewice zêde ew tehlîl û ew çênake meselen li laşê xwe, li xwîna xwe, li van tiştê han napirse. Hebekî ev çanda hanê mixabin di nav me de kêm berî ku zewac çêbibe lêpirsîn li ser laş û tiştê di hundirê wê laş de nîne. Ez wê dixwazim nas bikim piştî ku zewac çêbû dê û bav nas kirin ku her du jî li gel wan heye. Di wî milê hanê de çareserî heye ku ew zarokê hanê ev nexweşî pêr çênebe yan na xelas wê çêbibe. Ana wextê her do bar hebê yanî tiştê baş ku nezewcin. Tiştê baş ku her do bi hev re nezewcin. Ji ber ma çilo yanî yanî mumkin e mumkin e zarok hemî saxlem werin. Mumkin e nexweş newin. Mumkin e hemî nexweş werin. Mumkin e heme hamil werin wek dê û bavê xwe. Û mumkin e her her sê beşa werin. Ma şixulê yanî wilo şans yanî ma şixulê şans de nikarê bi heddênê. Illa wextê emeliyat zer'e ya ji bo zarokê zer'e çêkin. Yanî nutfeka selîm bibin, hêkeke selîm bibin, biçênin yanî wek ev emeliyat zer'e ya zaroka ye got zarok ji war çênabî emeliyat zer'e çêdibê. Wî çaxî belkî zarokek selîm derkeve. Ew jî muklif e û ew jî gelekî A. Niha li gelek dewleta taban li vê dê jî heye bes natebqênin yanî li vê dê li mehkemê hebû taban ya dewletê bû ya rejîmê bû mehkema bes wilo bê pelik diweqeandin û hew bê got tehlîla çêkin û xelk dikirin bê got tehlîla çêkin gereka yanî li hemû dewleta heye berî got bizewcin ew pelkê wê tehlîlê Şera yan textora dem, dektorê dem û ew pelkê wê tehlîlê di nav wa ewraqê eqd zewac. Erê. Ê yanî di mehkemê de gava ku bisebtênin zewaca xwe ew pelik li hemû dewleta di nav de ya. Gelek dewleta bi va tehlîlê berî zewacê teqrîben rê li pêşiya talasîmya girtine. Yanî yek jê dewlet nav ê erebî de Felestîn. Felestîn dewleta dua ya li ser asta alemê piştî Qubris gorê li pêşiya talasîmya girt. Yani 2013 da teqrîben zarokê talasîmya ê nû çênebûne. Hineke kevn hene bes ê nû çênebûne. Qubris teqrîben yanî hatiye velakirin ji talasîmya ji ber vê tehlîlê berî zewacê kirine yanî ferad komela û rêxistinê ê civakî, ê xwebexş, ê yanî di ber talasîmya de ê talasîmya yanî ew zanebûnê bela dikin ser vê nexweşiyê wilo dineqilê sebebê wilo ya wilo ya tehlîlê xwe çêkin berî zewacê. Bi va tişta teqrîben yanî talasîmya nexweşîka ku eger dewlet xweşkayî bişuxulin û eger civak xweşkayî bişuxulê rê li pêşayê tê girtin. Belê. Şeyma ez werim cim te. Mînak ez bêjim yê te nexweşî te ji dê û bavê xwe girtiye. Her du jî li gel wan hebû, hamil bûn. Yani li cem wan dihat peydakirin lê ne nexweş in, tenê li cem wan tê peydakirin ev tiştê han. Piştî zewacê em bêjin tu yek ji zarokên wan tu bi vê nexweşiya hanê ketiye. Wisa ye ne wilo? Belê wilo. Belê. Tu pênasakî çawa dide vê nexweşiya hanê ji ber ku tu bi xwe bi vê nexweşiyê ye. Îhtîmal belkî tiştê ku tu bide pênasekirin ji yê doktor ji yê mamoste zêdetir bin. Niha destpêkê emrê wextê ew şeş mehî bûm nas kirin nexweşiya min a. Piştî wê re û piştî nas kirin ez nexweş im ehlêm zarok sekinandin. Tirsiyan û Yanî ez tenê di nav malbata xwe de telasîmya me. Bes piştî wê re zarok ji war çêbûn elhemdulillah selîm bûn. Û piçek zehmetî û neqebilandin û yani çawa ez nexweş im. Bes pêre pêre teqebul çêbû elhemdulillah. Û elhemdulillah va tu dibînî ez mezin im. Em çûne Şamê îlaca xwe min li Şamê dikir û elhemdulillah li vir jî min îlaca xwe kir li Qamişlo. Pêşî zehmetî hebû li Meşfa Wetanî bi rastî. Bes camêrek hebû fail xêr bû bi rastî teqsîr nekir. Tehalîl çêdikirin, ê mihtacî emeliyê bû ji war çêdikir. Yanî teqsîr nekir bi rastî ji te dibêjim. Alîkariya dikir. Alîkarî ne alîkariya min kir, alîkariya hemû nexweşa kir. Erê. Û yanî nûr Rewşa xwe ez derbas dikim weka weka xeyrî min yanî ez nabînim aîqa di neqebam û heyatam de bilekis ez niha mutetewim di meşfa heyva sor de yanî ez kar dikim ez derdikevim dirim û têm. Û ana wezîfek bi dest min keve ez texsîr nakim ez ê herim karê xwe bikim û adî ez nabînim tiştekî zehmet e. Şeyma hûn çend xwişk û bira ne di malê de? Em keçikek ji min meztir e û du birayê min in. Belê ew ne nexweş in ti tenê bi vê. Ew ne hamil in jî. Ne hamil in jî. Yanî qet di laşê wan de tune ye. Ne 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 tiştek selîm elhemdulillah. Belê. Ez weş te pirsim Şeyma berî ku ez biçim li dosya temaşe bikim. Dema ku mesela te wisa piçekî bîr bû û te nas kir tu vê nexweşiya hanê ye. Êşa wê heye, êşa wê hebû li ser hundirê te de, li ser laşê te hebû. Nûka qeher. Ne na, êşa wê di hundirîn de. Niha êş heye yanî nû carna wextê xitab da dikeve cibarî dewx çêdibe, êş di serî de çêdibe istimrar. Laşê te têşê yanî tu nema karê nû tu dibê keslan weke oj min nayê. Erê nû wilo bes elhamdulillah wextê ez xwîna xwe distênim dermanê xwe distênim yanî ez dibim yeke dî. Belê te her çi qeysî xwînê distîne? Niha her 15 roja her heyvekê hesab. Carna jî her 15 roja carna jî her heyvekê. Her heyvekê. Ew rewşa te ji berê baştir bûye? A bi gelkî elhamdulillah. Belê. Û mesela başbûna rewşa te li ser çi ma? Got tu timî xwîna xwe te distîne û dermanê xwe yan israr û hêza te heye? Niha her du dewra xwe distên. Erê. A. Israra min jî û îlac taban ev tiştekî esasî ye. Bêguman. Ka ez ê biçim li dosya em ê hev re li temaşe bikin. Paşê vedigerin bêtir ser nexweşiyê nas dikin û jiyana Şeyme bêtir bi nexweşiyê didin naskirin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya me de yê lê temaşe dikin dubare lo vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Ê leheng ew e ko dema hesin sor bû rahilê. Kesê leheng kesên ko di çareserkirina pirsgirêkê de destê xwe dixin bin kevir û fedakariyê dikin. Leheng xwe li ber tiştên ku her kes dikare bike danayne. Çavên wî her dem li bilindahî û li kirina tiştên ku kes nikare bike ye. Jina mêrê çê derî li ser piştê. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mala mêrê çê derî vekirî be û li ser piştê be jî. Diz û daberz newêrin bikevin mala wî, navê wî yê baş û mêrxasiya wî mala wî diparêze. Em ji dosya xwe jî vegeriyan mijara xwe bi mêvanê xwe re berdewam dikin. Mamoste te behsa nexweşiyê kir, te got Qubrus yekemîn dewlet e ku êdî ew tê tune ye. Û Filistîn jî piştî wê tê. Lê li ser asta cîhanî hîn heye ev nexweşiya hanê. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê ev nexweşî çawa ye? Rê li pêşiya wê hatiye girtin yan zêdetir bûye sal bi sal? Wala li vê dê gelek wilo gelek tişt bi hevdu ve girêdayî ne. Ser asta Rojavayê Kurdistanê taban ev nexweş muhmil bûn yanî kesî got ne dawa. Weka Şeyma got yekî fe'l xêr beriya di sê sala kesekî ji vî bajarî ye li derve ye taban wilo tebenî kir hinek na berî meşfa hêva sor vebî berî nexweşxana hêva sor vebî alîkarî ba kir bi dermana re bi tehlîla re emeliya ew behs kir taban emeliya sal tuhale ne ya zer'a neqiya ev ji ber tuhalê we mezin dibê. Tuhalê we mezin dibê. Ev kuraya tumrê dimirin dikevin tuhal da. Ê hin û hingî gelek dimirin ew mezin dibê ew tuhêl dirabin jê dikin wî tuhalî. Ew emeliyat jî wî bi xwe girt. Ana li Heyva Sor kesê ku muracaa me dikin dor 400 nexweşî ne. Ê meçfa nexweşxana Heyva Sor ji heme herême hene. Yanî ji Dêrikê heta Dirbêsiyê, Çiyayê Ebdilezîz, Şedadê, Holê, Til Koçer, Tirbespiyê, Girkêlegê, Amûdê heta hinek ji wa gundewarê Dêrij jî hene. Şedadê hinek ji Dêrij jî yanî belkî 40 50 nexweş 40 nexweş ji wa ji Dêrê ne. Ji Dêrê têne cem me. Berê weke got meşfa wetenî li alîkî bû. Ya got niha bûye meşfa gel, nexweşxana gel, cem metar û benga xwînê li aliyê bakurê Qamişlo bû. Ew murabba emnî bêjnê bakurî meşfa kelîmê bû. Çunkî astengdî dîtin yanî heta diyê zaroka berê zarokan mesela emrê sê sal e xwedabê şeş e. Berê ew zarok lawaz e û bi zorê dimeşê bi zorê yanî ew dê wê zarokê li milê xwe kê wê herê bengê wê herê meşfê ewilî pelikî bênê. Dûvre wê herê bengê xwînê bênê. Wê dîse vegerê nexweşxanê li wê dê gelek derba zimra xelat derdiket. Çunkî astengî dîtin. Niha nexweşxana heyva sor tên û dirûnin ser texit mexber û xwîn û textor û mumerdîn û ew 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 kadir tev da ê kar dikin hemû cem hev in yanî nefsa odana di rex hev de ne nexweş ne diçê ne tê yanî xwînayî tê cem em xwînê jê dikişên tehlîleyî çê dikin li gor wa tehlîla di dektorê ê Pisporê xwînê cem me hene ew wa muayene dikin, keşf dikin û dideynin çiqa xwîn ji war lazim e em xwînê didine wa. Nalebtin ew meşfe mukeyef e taban paqij e. Bes tiştek xalek me ji bîr kir em bêjin eno ev te di nav belkî pêşgotinê te got ne mu'dî ye. Ev nexweşî ne mu'dî ye. Yanî ji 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 mirovekî nayê guhestin mirovê dî. Yanî ana Şeyma yanî hevalê ê pê re çixulin, ê li met'emekê rûnin, pê re bixwênin, sibe bizewicê meselen naneqlê heta xwînayên ha tevlî xwînayekî dî bê naneqlê. Yanî nayê guhestin ew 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 nexweşî ji mirovekî nayê guhestin mirovekî. Ev na wilo xaleka gelkî giring e ji ber milet nizanê. Derna milet xwe ji nexweşa divedê eno ev na mimkun e nexweşiya wî werê min mimkun e talasîmya ne wilo ye ebeden. Yanî tiştek nayê guhestin. Teban Şeyma Weke got dewreka temrîdê vekirin û pişt re hatin xwebexş şixulîne, xwebexş in mutetew'in di hêva sor de ew û şixulê heşt neh hevalê dor dehana û ana ew werîda vedikin û ew xwînê ji wa zarokan dialiqênin û ew xidmeta wa dikin û ew yanî ew karê ku Me dikir û temrîdê dikin ana ew dikin. Fêm kir û jêhatî bûne yanî belkî bêtir ji karmendê me ji fê bêtir jî. Li vê dê yanî weke hêzekê didê diyê wa zarokê biçûk, ehlê wa zarokê biçûk, wa zarokê biçûk ino Şeyme weke me mane duho di rex min de textê rex min de bû xwîn distan. Va îro wê xwîn ji min alikan. Yanî weke hêzekê bi ware jî çêdibe. A û Şeyme û xeyrî Şeyme jî hêz bi ware jî çêdibe sîqeta wa bi nefsa wa qewîn bû em karin bişixulin, em karin biwezifin, em karin bixwênin. Yanî niha hinek ji wa hene camiat xelas kirin, hinek camiat xelas kiriye, hinek û hinek hene na. Hinek hene gelek ji wa hene nexwendine, zarokê xwe nedane xwendin çilo Yanî ji wê tefkîra in wela zarokan nexweş ez wî nateebênim, wê zarok lêxin, wê biteebê, wê yanî cudahiyê dixin neqeba zarokan nexweş û ne nexweş. Ez nabêjim Şeyma her qedehek av bêne, bavê wê diya wê ya, ya here dikanên zaçê ya here ez ê bêjim ya saxlem. Li vê dê zarokê xwe teqrîben te'dê li zaroka dikin. Ji tenemur çê dibê derna ser wa ne got ji medresê çê dibê ji ehl bi xwe derna çê dibê ji birayê wa û xwê wa ê ê saxlem çê dibê ji zarokê cîrana çê dibê ne got çê nabê ji ber wilo mihtaceka demeka weka derûnî nefsî manewî hebkî yanî mihtacî vê demê ne jî ehl jî dê û bav jî mihtacî ne. Gerekî ne û nexweş jî gerekî ne. Niha li Heyva Sor li Meşfê, nexweşxane Heyva Sor me bêhtir yanî ew aliyê derûnî û manewî me guh dayê ne kêmî ê derman û ê îlacat tıbbî ji ber ew jî noek ji îlacê ye beşek ji îlacê ye. Ana zarok yanî diyê wa dibêjin dibê berî em werin xwînê birokê. Dibê zarokê me cilê xwe hazir dikin weke berê wa li munasebekê ye. Cilê xwe hazir dikin, qunderê xwe, sibe me herine meşfê, tên em wara dileyîzin, em wara em diyariya dine wa, em yanî wilo me xwest ino kêfxweşîkê em bixine serê wa de di mêjiyê wa de meşfe û kêfxweşî bi hev ve bê girêdan. Ew rotînê derziya û çeka derziya û xwînê wan bişkênin. A bi rastî jî ez divê meşfe bi Serket yanî serkeftinek çêbû di vî alî de. Mamoste yanî ji nexweşiyên wek te anî ser ziman car carna çareserî jêr heye û carna jî jêr tune ye. Lê ez bawer dikim yanî wek we got pir kes hebûn berî heyva sor were avakirin wekî nexweşxane alîkarî didan. Niha heyva sor çi alîkariyê dide? Em bikin nekin hebkî rewşa aborî li cem gelek kesayetan belkî nikaribin tehlîl be, Xwîn be û her wekî din yanî hewcedar in. Heyva sor alîkariyekî çawa pêşkêş dike? Heyva sor yek jê ji xwe ew navend ew nexweşxane tabiqek jê talasîmya ye, xas talasîmya ye. Li vê dê nexweş tên. Tehlîla em ji wa re çêdikin tehlîl. Tehlîl hene. Tehlîla frîtîn heye dibê hedîd li mexzûn. Ew hesnê di laş de komkirî. Em wê tehlîlê her sê heyva ji wa re çêdikin. Çi cara tên tehlîla xudab û ya wezîfê ê gurçikê û ya xemarê ê kezebê ve her sê kacî em ji wa re çêdikin berî em xwînê bidine wa. Li gor xudabê wa xwîn gerek bê em didine wa. A. Ana gil nexweşxaneka taybet bana yani kîsê xwînê nekevî 300 hezariya. A. Hinek hene sê zarok ya telesî malbat hene sê zarok, malbat hene çar zarok, malbat hene du zarok. Kêm hene no zarokek tenê yani ev malbat telesî me. Gelek in, gelkî muklif e. Ew textorê ê pisporê xwînê jî çopênin. Demeka weke me got manewî û nefsî derûnî yanî em didine wa jê xwe naletin me nexweşxane mukeyyefe her odek filterekî avê tê de ya text paqijin eger dilopek xwîn li şerşefekî ket cih de tê guhertin Ev heme de hinek derman heye, derman jî hinek heye. Ne ji meşfê ve gelkî muklif e yanî li na ê taybet gelkî muklif e. Û em weke em zanin heyva sor jî yanî bêhtir li ser alîkariyê yanî ser alîkariyê ne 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 tabiê rêveberiya xweser heyva sor ne tabiê ne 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 sazî ke tabiê rêveberiya xweser û mîzanîk jê re hebê tiştekî li jê re hebê ser munezemata yanî dama munezemata û vê taliyê li gor ez zanim yanî hinekî kêm bû yanî ana heyva sor hinek sindoq danîne mola danîne cihê sirafa danîne dever newlo yanî xwest heyva sor xwest weka beşdariyeka civakî Civak bi xwe ino heta munezemat alî me nekin heta ino civak bi xwe alî va nexweşiya bikî. Ê kanser jî, ê penceşêrê jî û ê talasîmya jî. Belê. Şeyma ez werim cim te ez hinekî tiştên dîtir ser jiyana te nas bikim. Mesela di nava civakê de te tu bike neke Hin kesayet hene car bi car kesê ku nexweş be, kesê ku ew be bi acizbûn be, bi ew be nêzîk dibe. Ev tiştê hanê mesela hûn wekî nexweş tu be heger hevalê te be. Me gelek kes jî dîtin mesela li ser laşê wan eradê wê xuya dikirin. Tiştên wisa di nava civakê de mesela hêzekî çawa dide we? Mesela te got rast ev nexweşî te re heye lê tu berdewam dikî jiyana te yî berdewam bibe. Pêşeroja te jî heye, xebatê te û xwendina te û hemû tişt wê were berdewamkirin. Niha destpêkê bi rastî tenemor gelek dihat ser min. Yani mesela nexweşa eno wê werê nexweşiyayê werê me mu'dî ya wilo. Bes eno pêre pêre eno ma'al eyam eno istewab kirin û ev nexweşî ne mu'dî ye yani. Û teqebul kirin û min jî teqebul kir. Niha ez gelekî ino nesîhe didim yanî ê muqbil li zewac tehlîla çêkin. Berî zewac. Ji bo ku ino tiştekî wilo bi war çênebe yani nexweşî ino mesela zarî ino nexweş bin te'del wa jî tê û li zaroka jî tê. Û û ez nesîhe didim ehl bera li zarê xwe miqate bin dermanê wa. Hebê wa. Mew'idê xwîna wa. Di wextê xwe de bidine we. Ji ber ku niha em zû loma elhemdulillah ê li min dimêzê ne dibe ne ne nexweşî. Rast. Yani di vê şiklê te ne nexweşî ye. Ez li dermanê xwe miqate me, li wextê xwînê xwe miqate me. Ez hemû tiştê min nîzamî ye. Ez spasiya we dikim ji bo beşdariya we. Gelekî spas ji bo hatina we. Her tim û tim xweşiyê û efiyetê ji wana te hêvîdar dikim Şeyma tu û her kesayetê ku heger bi vê nexweşiyê ya nexweşiyên cudatir jî pê ketibin. Spas dikim mamoste ji wana beşdariya te. Tu bixwaze herî dawî tiştekî bibêje? Ji ber Şeyma axaftinê xwe dawî gotin tu jî tiştekî bibêje. Ez jî spas dikim. Wela ya dawî em bangekê bangekê rêveberiya xweser Heyet Saha bêhtir nû bengeke xwînê li Qamişlo çêkin. Ji ber heta niha Qamişlo bê beng e yanî 25 nexweşxane hene û benga xwînê tune ye. Astengî di aliyê xwînê de heye. Ev bengekê em li wa dikin nû bengeke xwînê çêdibe û em bang li miletê xwe dikin bang li miletê xwe dikin nû xwînê werin bidin va zaroka û xwînê bidin va hevalê me dana xwînê jî fêde li ê Wî kesî ji tê êgo xwînê didê. Îro dana xwînê li cem me li heyva sor e li nexweşxanê ye. Nexweşxane di rexiya dil û çav de ye. Roja înê û sebtê cihê ku xwînê disênin etle ye. Wekî dî kî ya rojê werin. Em bangekê wilo li miletê xwe jî dikin û saeta we jî xweş. Gelekî spas dikin dubare. Gelekî spas. Spas dikim. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kiriye. Dubare spasiya tevahiya mêvanên xeleka xwe ya îro dikin. Bernameya xwe li vê dera bi dawî dikin. Bi dosya xwe ya çand ji bo we dibêjin hûn her şad bin.